Îcar çin. Wan qewet bê. Ev kartê heştê adarê ne. Heştê adarê me pîrozî dikin. Derê kersê heflaya hece ji karawan. A. Çawanî me tê. Baş î. Serçav. Kartê heştê adarê ne. Heştê adarê roja jinê ye. Heflaya derê kersê. A. Daweyne. A. Azadî, jin, jiyan, azadî, jin, jiyan, azadî. Heştê adarê me we pîrozî dikinê, dayikê we, xwişkê we, derê kersê hefleya, heçê ji we bikaribê werin vêk re pîrozî bikin. A. Ez heştê adarê serokatî û dayika pîroz dikim, jin, jiyan, azadî. Baş î. Serçava kartê heştê adarê ne. Bira ku bidê tê bidê. A. Derê kersê hefle ye. Parastina çand hunera xwe jin jiyanê azad bikin. Heştê adarê li we jina pîroz be. Ez heştê Adarê li jinê cîhanê pîroz dikim. Em dixwazin jinê Êzidî hemû bêne bexçê Serokatî. Heştê Adarê em pîroz dikin bi hev re jin jiyan azadî. Çawa ne bira ku baş e. Kartê heştê Adarê ne derê kersê hefle ye. Heçê ji we bikarê bê bê em vêk re pîrozî bikin. Xwişkê we, dayikê we, hevalê we sax bî. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Ev sibûeke em kar û xebat ji ber heştê adarê dine meşandin. Îro jî me belavok bela kirin û em heştê adarê li serokatî û li hemû jinê cîhanê pîrozî dikin û em ji hemû miletê xwe re dibîjin, ji hemû jinên miletê xwe re min dibîjin li heştê adarê hefleya em ê li bexçê serokatî li derê geliyê Kersê em ê çêkin em hemûka dawet dikin. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî.